behsa yek ji mijarên din bikin ku li kêleka cezayên Qeyser ew jî li ser zimanê tevahiya gelê Sûriyeyê ye, ew jî peymana dehê Adarê ye ku Adara îsal di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şere peymanek ji heşt bendan hat îmzekirin. Bendê yekem dibêje mafê hemû Sûriyan di nûnertî û beşdariya proseya siyasî û saziyên dewletê de were misogerkirin. Em ê qal bikin ku ka çi ji van bendan îro roj li ser erdê pêk hatiye. Ev bendê ku em lê dinêrin heta niha li ser erdê pêk nehatiye. Çimkî evê hikûmetê bi tena serê xwe bi xwe hikûmet ava kir, danezana destûrê derxist, kongreya diyalogê çêkir, bi xwe hilbijartinên parlamentoyê li dar xistin bêyî ku hemî pêkhate beşdar bibin. Ev bendê han yê di peymana dehê Adarê de nehatiye cîbicîkirin. Bendê duyem çi ye bînerin hêja ku em pê dakevin û lê binerin. Di peymanê de tê gotin civaka Kurd civakeke resen di dewleta Sûriyê de ye û dewlet dê mafê Kurdan di hemwelatî û hemû mafên wan ên destûrî de garantî bike. Yanî gerek hebûna Kurdan û heqê wan ê di destûrê de were misogerkirin li gorî vê peymanê, lê ew jî nehatiye cîbicîkirin. Ji ber destûr derket, behsa heqê Kurdan nayê kirin. Li tenişta vê yekê heta niha şandeya Kurd a ku li vê derê ava bûye ji hêla hikûmeta veguhêz ve nehatiye pêşwazîkirin. Ev bendê han jî yê peymana dehê Adarê nehatiye pêkanîn. Bendê sêyem çi ye bînernêja? Ku gerek agirbest li tevahiya Sûriyê pêk were, bi rastî ev bendê han heta radeyekê ket pratîkê de, ji bilî ku çend caran hêzên hikûmeta veguhêz çi li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê be û çi jî li aliyê Dêrhafir û Reqayê be êrîş li dijî Qesedê dikirin. Li bendê dijî bendê çaran dibêje tevahiya saziyên leşkerî û sivîl entegreyî rêveberiya dewleta Sûriyê bibin, di nava wan de dergeh, balafirgeh, saziyên petrol û xazê. Ev bendê han heta niha pêk nehatiye û yê herî girîng e ku nîqaş niha li ser tê kirin. Li gor agahiyên me ku herî dawiyê di civîna dawiyê de Şamê erê kiribû ku yanî wekî sê firqe ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê re çêbibin, di nava wan de hêzeke jinan jî hebe û Hêzên Sûriya Demokratîk Berpirsyarê van her sê firqeyan be û ev jî li herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê be. Şamê di wê civînê de erê kir lê îmze nekir. Di dû wê re heta niha jî demekê diyar nake ji bo ku civîn were lidarxistin û van mijaran nîqaş bikin. Yanî lihevkirineke devkî bû û ti îmzekirin tê de tune bû, heta niha jî Şam xwe ji bo vê dide aliyekî, bi tevî ku Komîteya Leşkerî û him jî Komîteya Ewlekariyê çûn Şamê û hevdîtin jî kirin, lê belê bi cî nehatine. Bendê pêncan bînerin hêja çi ye yê ku em lê temaşe bikin, Koçberên Sûrî li gund û bajarên xwe vegerin û dewleta Sûriyê wan biparêze. Heta niha jî ev bend pêk nehatiye, bi taybet ku koçberên Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî, li cî warê xwe venegeriyane û ne jî hikûmeta heyî mafê wan misoger dike û ne jî wan diparêze. Heta îro jî em li Efrînê dibînin kî vedigere wê derê tê talankirin, tê wêrankirin, tê revandin. Rêjeya kuştinê pir li wê derê zêde bûye bêyî ku dewlet wan biparêze yan jî xwedî li wan derkeve. Bendê din çi ye bînerneja? Di peymana dehê Adarê de dibêje piştgiriya dewleta Sûriyê di şerê bermahiyên El Esed de were kirin. Baş e, yanî bermahiyên El Esed û kesên ku sûc kirine, kesên ku tawan di derheqê gelê Sûriyê de kirine, gerek ji xwe ew werin cezakirin. Lê belê hikûmeta veguhêz çû êrîşî Elewiyan kir û ew wekî bermahiyên El Esed bi nav kirin, komkujî di nava wan de pêk anîn. Ji ber evê çendê Yanî pabendî bi evî bendê han jî nekir. Yanî ne şerê bermahiyan kir, berova jî çû şerê gelê Sûriyê kir û di nava wan de komkujiyên mezin pêk hatin. Yê dawiyê çi ye bîner neca gir ku em lê binerin. Yan jî yê berî dawiyê hefta ye dibêje daxwaza perçekirin û gotinên nefretê û hewldanên fitneyê werin redkirin. Heta îro yek gotin ji devê Qesedê derneketiye ku ew dixwaze Sûriyê perçe bike. Ev yek lê belê gotinên nefretê û him jî hewldanên fitneyê ji hêla dezgehên ragihandinê yên girêdayî hikûmeta veguhêz pêk tên bêyî ku werin kontrolkirin. Heta di roja pîrozbahiya hilweşîna El Esed de. Me dîtin ku gelek gotin him li dijî Qesedê û him jî li dijî Kurdan di wan meşan de hatin berzkirin bêyî ku kontrolek li ser wan çêbibe yan jî kes tê de were cezakirin. Bendê 80 çi ye û yê herî girîng e ku em balê bikişînin ser çimkî em nêzîkî wî dibin. Dibêje komîteyên cîbicîkar li ser pêkanîna peymanê bixebitin û hewl bidin heta dawiya salê temam bikin. Yanî ev komîteyên ku ji hêla Qesedê û hikûmetê ve hatine avakirin dibê vana bixebitin ji bo ku ew bendên beriya niha me qala wan kirin pêk werin. Lê heta niha wekî ku me got hikûmet ji pêkanîna van bendan direve ji ber vê çendê heta niha pêk nehatiye û tenê çend roj ji şerê serê salê mane. Lê peyman cîbicî nebûye. Lewra pirs ev e, gelo wê heta dawiya salê çi çêbibe? Wê ev peyman dema wê were dirêjkirin yan jî ev peymana dehê Adarê ji ortê bêye rakirin? Pirsa di serê her kesekî ji gelê Sûriyê vê gavê ev e, lê biryar e ku civîn heta dawiya salê di navbera her du aliyan de çêbibin û hîna demek ji bo wê nehatiye diyarkirin û çavê her kesî li serê sersalê ye ka wê wê çaxê di derheqê peymana dehê Adarê de çi biqewime. Ev me xwest em peymanê careke din ji bo we bidin nasîn hûn jî bibêjin her bendek çendîn li ser erdê pêk hatiye.